Belê ji Efrînê mamoste Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamoste Ebdurehman dem baş. Dem baş mamoste Ebdurehman. Mamoste Ebdurehman, Belê, em dixwazin behsa vê yekê bikin. Leşkeriya neçar her wiha êrîşkirina asayîşa bi ser PYD'ê ve li ser civîna we li Efrînê. Yanî me nas kir hinceta wan çi ye bi bi belavkirina xwepêşanderan û nehiştina lidarxistina xwepêşandanan bi bihaneya ku molet nîne. Lê ji ber çi êrîşî civînên rêxistinî dike yê partiyên din? Xêr bin, belkî îro roja şehîdbûna keça Kurd e Leyla Qasim di dewazdehî pêncî 1974 an de rêz û hurmet ji hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê li canê wê jî înşaellah cihê xwe bihişt be. Her bijî Kurdistan. Ev cara xwişka Delal na yekem e ku êrişî partiya me dibe yan êrişî helwesta partiya me dibe li devera Efrînê, berî vê jî li du ciya li Reco çêbû, civînên me hatin êrişkirin ji aliyê asayişê PYD de. Bi rastî ev ciyê mixabînî ye, bi rastî me nedigot ev hal pê de were kirin ji ber ku rewşa me rewşek awarte ye. Li hemî Kurdistana Sûriyê û nemaze li devera Efrînê û hala Efrînê bi xwedê tehmîl nake ku ev tûn kiryar werin kirin di dereqa partiya me de yan di partiyê din de yan di Encumana Niştimanî Kurdî de. Bi rastî karê du hatî kirin cihê şermezarkirinê ye. Hevalên me civînên xwe asayî kiribîn li gundê Basûtê li malê hevalekî ne li navendekê ne li meqerekî ne li tişkî ji ber ku sala çûnê Tê bîra me gişt ka ew êrişa çêbiye li ser navenda me li bajara Efrînê ji wê demê de ti navend me tune ne, karê me bi nihokî sirrî tê kirin. Bi rastî em dibên Silm el Ehlî di Efrînê de berî ye ji ber vê em vê karê xewlû dikin. Em partiyek bi hêz in, xwedê cawamer in wekî dibê kesê di endamê di me bi hezaran e. Lê tevî wê jî em dibên bila tişt netê meydanê ku Silm el Ehlî di Efrînê de were hezandin ji ber ku ev asayiş kirine serê xwe çandek dijatiyê dijî rêbaza Berzaniyê Nemir, dijî hemî partiyên din, dijî helwesta partiyên din hemiyan. Bi rastî ev çanda hatî çandin di serê wana de û her dem jî qedexe dikin di bin navê Mehlet we nebirine di nav navê we rexset nebirî. Vê carê ji ber çi êrîş kiribûn civîna we? Hinceta wan çi bû vê carê? Belê mamoste vê carê hinceta wan çi bû? Ji ber çi êrîşî civîna we kirin? Halê wan re û çanda wan û fetê wan cihê wan e. Ev em bipirsin ev kar dikeve xizmetê kê? Ev kar dikeve xizmetê dijminên gelê Kurd yan dikeve xizmetê Kurdeyetî? Ebeden ev ti car nakeve xizmetê Kurdeyetî û yekrêziya Kurdî naparêze. Êrişên partiyên din, êrişên helwestên wana bi vê şeklê hovane ev ti carî nakeve xizmetê Kurd û Kurdistanê yan jî difikirin ku vê twenî bi tenê bimînin di halê pêşerojê de ti carî ev jî nagînê wê. Em hemî hene li ser erdê ne û em ê bimînin ta roja mirinê. Nabe em ji vir deverê herin û va endamê me li ser karê xwe ne û bi rastî jî em ê karê xwe berdewam bikin û em dijatiyê kesî jî nakin lê em nêlin jî kesî dijatiyê me jî bike. Ji ber vê ku heyvî sê car û carin bi çar û pênc be bi rastî wê tiştek nexweş were meydanê ev jî nakeve xizmetî Kurd û Kurdistanê ew yek rêziya Kurdî. Dibe li wana xwe vegerin Qeraratê dixwe biryarê dixwe lê vegerin û ev şekil were rawestandin ji ber ku em jî partiyek in, xwedan hilwest in, projek me netewî heye, dibe ew lê binerin bi îhtiram û bi teqdîr we ille karê vana dikeve karê xizmet dijminê Kurd, dikeve xizmetê rejîmê û ev jî ne baş e. Di halê me de em nav lê dikin halê kurdî. Belê. Mamoste Ebdirehman, biryara girtina ciwanan berî çend rojan li Efrînê jî pesend bû. Ev bûyer yan jî girtina ciwanan çawa ye li Efrînê? Ciwan çend ciwan girtine heta niha? Rastî girtin berdewam e. Yanî ev şêweyê tê kirin şêweyek deselatîk zordariyê ye, ne a kurdî ye, ne hala kurdî ye. Ti carî navê wêna lê nabe û ne bîn jê wilo tê. Ji ber ku tiştê kesê tê girtin û îstîhdafkirin ya partiyê kurdî ne ya endamê di vê partiyê ne ya kesê xwedan helwest û niştiman û perwer in. Ev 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 xortê di me li vir tên girtin ji ber ku hala ke ji bo helwestê di wana yek a di dê jî biryarê wana dawê ji bo leşkera neçar, leşkeriya neçar bi rastî karkî wilo were kirin, gerek kenge xwe hebe karek hevbeş bê di nav berê wek nav lê dibe lêvegerina siyasî niha say rawestiye lê dibe em amade ne ku em bimeşînin bi şert û merc. Şert û mercê me ku ev kiryar werin seknandin, êrîşî partiya nebin, ev xort netên girtin, karê tekane were seknandin, ev aqliyê bi tenê û teferrudê bi halê deselatiyê were kirin nebe bimîne, nabe were mandin ev. Ev hemî şert û merc dibe werin meydanê ta ku karê hevbeş were meydanê. Di wê demê de xortê me em giştek amade ne ku em derkevin li sînorê deverê xwe, li sînorê Kurdistanê bi xwînê xwe Kurdistanê biparêzin. A din jî ger bi rastî dixwazin ev hal were meydanê, ev hal were meydanê û bi rastî paristina deverên Kurdî û xwestin Kurdistana Efrîn were kirin, va hêzên din hene leşkerî a Encûmanên Niştimanî Kurdî ne, karin têkiliyê tevde din bikin, wesînin wana ew jî werin, ew jî xortê vir in, ew jî kesê ji vidernan e, ew jî karin werin, wek YPK ku pişt halakê dike ew jî karin li nik hevdir, kêlek hevdir wek tiştê li Kobaniyê bê vir jî deverê dixwe biparêzin. Belê Mamoste Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ji Efrînê ser Skypê li gel me bûyî. Gelek spas.